Te ruhê min bi talahiya şevê di fîncanekê de vedixwar û bi şarezayeke xemgîn digot ku bêxewî şîrînî ye. Bi kenekê xengbûyî li dîwarê tariyê hildeketî wekî ku ji şiyarkirina tirsê kevnar ditirsî û reşiya qehweyê bi xwe ya bêxewiya min re tev li hev dikir da ku birînên min ên kûr bi wê paqij bikî. Û ez li pêşiya şevekî ku qet bi dawî nabe rûniştim, hewl didim bi kevirê hişk helbesteke li ser ronahiyê biçelim wek kesekî ku avê ji tunebûnê derdixe. Di cenazeya wan de min hatine jibîrkirin de jin negiriyan, belê zêrînên xwe bilind dikirin wek tûjên ku sînga hewayê diqelînin. Ew ne kêfxweşî bû, belê qîrîna nerazîbûnê li dijî tunebûnê bû. Ragihandine ku mirin her çiqas kûr bibe, mafê desteserkirina dawî tune ye. Û dema ku hemû razan, erd bêdeng girî, wek dayikekî ku li benda kurê xwe ye, yê kurê ya vegera azadiya xwe winda kiriye. Ez bi hesreta kesekî hatî şopandin, bo xewê direvim, wekî ku vedigerim germiya zikmakê ya axa yekem. Lê şev bi dijwariya xwe ya kevnar min berdide şiyarbûnê, da ku bi gunehên ku min nekiribûn bim şopandin. Tenê guneha min ev bû ku ez li ser bingehê hebûnê zêdetir fikirîm ji ya ku yasayên komê destûr didin. Û îro di navbera şiyariyeke ku xewna xwe temam nake û xeweke ku naxwaze ketina rojên me veşêre. Ez fam dikim ku me helbest nenivîsandin, belê me tevahiya vê jiyanê gorê xwe bi perê tavûsê xêz kir û li benda rêwiyekî derbas bûyî mabûn ku li kêleka patê derbas bibe da ku bifikire ku hilweşîna me ji bo vê cîhanê ketineke azad e ber bi biheştê ve. Ji bo we ku baxçên ruhê bi lingên pêxwaz derbas dike, li ser agirê pirsan dimeşe û li pey xwe tevlî heviyeke sivik dihêle, wek bêdengiya destpêkan e. Hinekî reweste, pir xemgîn nebe, ji ber ku em ne tiştekî din in. Ji bilî rêwiyên bi haybûnê, kilîtên tîbûna xwe di berîkên bayê de ji bîr dikin û em tên vê cîhanê de ku sivik bûne siya bijîn dema ban hilweşe. Te ruhê min bi talahiya şevê di fîncanekê de vedixwar û bi şarezayeke xemgîn digot ku bêxewî şîrînî ye. Bi kenekê xengbûyî li dîwarê tariyê hildeketî wekî ku ji şiyarkirina tirsê kevnar ditirsî. Ji bo we ku baxçên ruhê bi lingên pêxwaz derbas dike, li ser axirê pirsan dimeşe û li pey xwe tevlî heviyeke sivik dihêle, wek bêdengiya destpêkan e. Hinekî raweste, pir xemgîn nebe, ji ber ku em ne tiştekî din in. Ji bilî rêwiyên bêhaybûnê, kilîtên tîbûna xwe di berîkên bayê de ji bîr dikin. Û em tên vê cîhanê de ku sivik bûna siya bijîn dema ban hilweşe. Te ruhê min bi talahiya şevê di fîncanekê de vedixwar û bi şarezayiyeke xemgîn digot ku bêxewî şîrînî ye. Bi kenekê xengbûyî li dîwarê tariyê hildeketî wekî ku şiyarkirina tirsê kevnar ditirsî û reşiya qehweyê bi xwe ya bêxewiya min re tevlî hev dikir da ku birînên. Şevekê ku qet bi dawî nabe rûniştim. Hewl didim bi kevirê hiş. Helbestekê li ser ronahiyê biçelim. Wek kesekî ku avê ji tunebûnê derdixe. Di cenazeya wan demên hatine jibîrkirin de. Jin negiriyan, belê zêrînên xwe bilind dikirin. Wek tûjên ku sînga hewayê diqelînin. Ew ne kêfxweşî bû, belê qîrîna nerazîbûnê li dijî tunebûnê bû. Ragihandin ku mirin her çiqas kûr bibe, mafê desteserkirina dawî tune ye. Û dema ku hemû rozan erd bêdeng kirî, wek dayikekî ku li benda kurê xwe ye, yê kurê ya vegera azadiya xwe winda kiriye. Ez bi hesreta kesekî hatî şopandin, bo xewê direvim wekî ku vedigerim. Germiya zikmakê ya axa yekem, lê şev bi dijwariya xwe ya kevnar min berdide şiyarbûnê, da ku bi gunehên ku min nekiribûn bim şopandin. Tenê guneha min ev bû ku ez li ser bingehê hebûnê zêdetir fikirîm ji ya ku yasayên komê destûr didin. Û îro di navbera şiyariyekê ku xewna xwe temam nake û xewekê ku naxwaze ketina rojên me veşêre. Ez fam dikim ku me helbest nenivîsandin, belê me tevahiya vê jiyanê gorî xwe bi perê tavûsê xêz kir. Û li benda rêwiyekî derbas bûyî mabû ku li kêleka paçeyê derbas bibe, da ku bifikire ku hilweşîna me ji bo vê cîhanê ketineke azad e ber bi biheştê ve.